Silav bînerê var, di niha de em li taxê Girêbasê ne. Ev taxe zêdetir tête nasîn taxê pirteqalan, ji ber ku di nava vî taxê de her malekê ji wan darek yan heta du dar yan heta sê darên pirteqalan di nava baxçeyên wan de heye ku eve jî hem dîmenekê ciwan daye vî taxê hem jî xelkê vî taxê mifayî ji vî berhemî werdigirît. Ji bo zanyarê zêdetir niha mêvanekê min heye ku ew jî xelkê vî taxê ye û zêdetirî 20 sal e li vî taxî dijîtin. Mamoste eger tu kerem kê evê re bû me. Bû me zehme nebî bêje ka mesela pirteqalan ku ev e wekî bêjin taxekî zengîn e pirteqalan her malekê du dar sê darê pirteqalan tê de hene. Manteqa bi nav û deng e pirteqal esas were dibêjin salê şêsteya de ev manteqe nebû xir manteqeka zîraî bû. Ji ber hindê erdê wê gelekê qahîma wî yê baş e bo çandinê. Vîca çi zîraet divê te çandin şîn bît bes bi taybet pirteqal subhanallah ji îrada Xwedê ye vê manteqê gelek law çêdibin û bi tam bin. Bes tam ji tamê ferq e hindek mizin hindek şirîn in bes salekê law det Kemiyeka mezin bes biçîk yanî hecmê biçîk e. Hindek sala jî kêm det bes hecmê mezin. Darê dimînît hindek dar îhtîmala 100 kîlo 200 kîlo ez dara me bi xwe det hindek sala maşallah. Bes pitir ez deme heval û dost û xişk û biraya têne min mirovê min mêvanê min mewsimê pirteqal ez fêqî nakirim bes pirteqal deme mêvan xwe. Bes mixabinî ve ez bînim gelek mal di vê mehelê de. Pirteqalê tu wat mîn ne bi darê ve ne dixwin ne mifajê dikin ne dene îkî jî.